بواتەیە عیدا êzî ya ji roja êzî rojiyê êzî bi stêrka vigirêdayî berku êzîdiya her wisa çawa girtine em bêjin mehê salê heye lê heyv tên cêwan tê xeyrandin stêrk di wexta xwe de têne kirin êzidiya gelek tişê xwe yani êzidî verê beriya salname çêbibin û ew çêbibin bi stêrka demsal û ewa salê kevşkirine li gorî hesabê êzidiya yani ev roja hanê roja dibe îda êzî dibe ew sal û roj û heyv qasî hevdî dibin hesabê ku sahî qasî ge ez zanim û a din jî wisa rojî êzidî helbet sê rojî digirin piştî roja çarê dikin eyd ev rojiyê êzî yani tê wateyê dibê tu ez dayî û tu padşayî û tu ezar û navek li xwe dayî lê navê te şêrîn her xwe dayî yani ev tê wateyê ev rojî hanê ê xwedê ne yani êzî tê wateya xwedê berku sê roj rojî ji bo wê digirin û êzidî wisa jî li ser sê ewa stûna tê avakirin şev û roj heye wisa jî şêx û pîr û mirîdayetî heye çawa dinya heyv û roj û erd heye li ser sê xela av tê avakirin wisa jî dê û bav û ewlet li ser sê ewa tê awkirin yani wek kûçkekî lê tê avakirin li ser wî yani li ser wa her sê xela nehatî avakirin elbet êzî beriya îda êzî sê rojiyê dijî digirin yani ev divra de dîsa sê derdikevin holê çawa êzî xwedan berku û şê şems çawa ku zanim êzidî ola êzî olek şemsaniyê yani a rojperest e beriya her tişekî bêjin beriya peyv beriya kitêb beriya her tişek qewl û peyv û ew hebû gê însan gikaribe elmekî xwedênasiyê ê şemsaniyê bi awa wî ya ew kirin yani di heman demê de ev weke salnameyekî jî têne ew kirin elbet êdî ê xwedan jî hene ê xwedan her malek çawa bêjin heft roj û heft melayeket hene her nava êzidiya de jî heft melayeketê qenc hene wisa jî xwedanê ê malê hene êzî bawer dike însan divê mala xwe de bi mala xwe de durist be mala xwe re durist be guya ji tawusî melek re durist be wisa jî bi xwedaya xwe re durist dibe xwenasîn û xwe ewkirin ji ez ji ev dest pê dike berku ew girêdana a xwedê û a malbatê ji însana de dest pê dike diba her sê cejnê êl pê hev dite tên pîrozkirin di vê dema salê de û eyda êzî a herî dawî wisa jî yani îda xwedê îda tawusî melek e